Zarokên ku xwendina xwe nîvço mane îro li dibistanan lîstokê xwe berdewam dikin. Dîsa jî ji jiyanê hez dikin. Dîsa jî hêviyên xwe qut nakin û li bendê ne ku dîsa jî li xwendina xwe vegerin. Destpêkê merheba ji te re. Erê. Tu ji kê derê hatî vire? Em Çelebî hatine. Ji Çelebî hatiye. Niha va leba navî xwe çi ye? Hûn çend kes dilîzine? Em du kes dilîzin. Navî xwe jî Damo ye. Sebra me nê em pê dilîzin. Sebra we nê ye. Çi dixwazî? Xwendina xwe dixwazim. Xwendin ji lîstokê xweştir e? Erê. Ê lê çima dilîzine we? Em çi bikin? Em bû êsîrê gundê xwe em pê dilîzine. Sebra me nê em pê dilîzine. Sora ne betonî hene ne mitêr hene. Sebra me nê em xwe re pê domê dilîzine. Ne gerek e niha şûna vê lîstokê we dibistanê xwe de bixwenda? Şûnê şûnê vê lîstokê bilîzine em ê xwendina xwe bikira. Kîdavê me pê me man. Diziya gundê me dikirin. Me me mikteba xwe terikand. Em ketine şûna miktebê zarok nêne miktebê. Şûnê zaroka hatine rûniştine em. Hewa kes çi çi bikim. Ez ref heştan bûm me mirivî hatine vir lazim e niha vir de zarokan bixwenda em hatine vir me meqelî zarokan derxist em tê re niştine em nizanim mitbax e lê hemam e lê dî tev ev dî ye. Hûn vê lîstokê we li gund jî dilîst? Na, em vir tenê dilîzin. Ji ber ku sebrê me vir nê em lîstokê dilîzin. Wene rojekê vegerin. Amîn înşalê. Te bîra xwendina xwe û gundê xwe nekiriye? Erê wala me bîrê kirî bes me çû pirtûkê xwe veşart ji ber ku nedizîn. Te pirtûkê xwe veşartin û tiştekî cil xwe re nanîn. Pirtûk ber dilê te girantir bû? Erê me me pirtûkê xwe û çentê xwe veşart em dixwastin ku nedizî em here gundê xwe bixwînin. Te her hevî. Cewek em nexweş derbas dikin. Wan em dibistana xwe biyane gund û ciwarê xwe biyane. Me nexwend du sal şer çêbû em hatin virekê me pir aciz bû. Em hatin virekê me dev dest xwendina xwe kir û em hatin. Ez dixwazin herine gundê xwe herine dibistana xwe bixwînin.